Îsal hatin bekalorya Kurdî bi zimanê Kurdî em biqedimînin û bi çîk yanî heya ana ezmûnê me ji ewilî heya dawî de bi xêr û selamet derbas bû û ke esîle sehil bûn. Yanî giş dimnê kitêbê dihatin û yanî em gelkî kêfxweş bûn ku îsal me bi zimanê xwe xwend û ezmûn bi şekil em xweş bû sehil bû bi xêr ku em bin cama jî û yanî em kêrê şeba xwe û zimanê xwe bên. Û em hêvîn ku dewletê mezin etirafê me bike ji ber ku em jî xwedî şehade nin û tilabê tilab û şagirê ku di nav me de jî yanî bi şekil am gijê hatîn. Gorî sala yekemînê gelekî yanî hêsan derbas bû û ji xwe gelek derfet dan me ino fires gelek ji me re çêkirin dewra ji me re vekirin xwestin ezmûnê me jî ino li gorî sala ewel bû gelek hêsanî tê de hebû. Viya me gelek şagirt elametên baş bînin û giş herin Fir'ê bixwazin û her sal ji miletê me nî Kurd wilo ezmûnin bi zimanê wan xweş û wilo bi hêsanî derbas bin.